Mîdya Xelîl, ez endama Xurfa Emeliyata a Hîva Sor a Qamişlo me. Ji bo korona yanî vê heyvê talî gilkî bela bûye ji 2021 de. Heyvê ewil edet kêm bû bi rastî. Bes vê heyva talî li heyva Adarê gelek îsabat çêbûn, halatê îcabî gelek çêbûn. Yanî di vê mehê de teqrîben belkî 900 hezar nav îcabî li cem me derketin. Şema Şerq Sûriye gelek zêde bûn halatê me. Niha tesîra korona li ser jin û zarok, jin wek ey yek bê pê dikevê. Lê ser zaroka siviktir tê, pê dikevin, eradê we sivik in. Yanî zarok vîrûs li cemê heye dineqilênê bes arad li serê sivik in ne wek mezina ye. Rok du roj û jêr hed bê jî. Yanî heta gelek zarok hene pê dikevin jî ehlê we nizanin ino korona ketina yan hale bi ware çêbûye. Ji bo jin ê ku bi korona dikevin tedabîrê we wiqaî weka her hale bê kemamê li xwe dikin teqîm dest daîmen û bi taybet jinê ku Heml hebê ew rida hebê zarok li cem wa hebin yanî dikarin tebîî bin zarokê xwe şîr bidin tebîî bin bes çi dîse tedabîrê wîqaî bibin kemamê li xwe kin wextê ku zaroka xwe şîr bidin destê xwe hertim bişon bihewlên zaroka wa dûrî wa bê hilma wa negihê wa ji bo ew nexweşî jî neneqilê zaroka biçûk. 2020 de taliya wê weke we dît gelek halat kêm bûn. Xelkê gelekî arîkarî dikir, tedabîrê wî qayît dikirin, kemame iltîzam dikirin pê. Bes va heyvê talî 2021 de me dît hale zêdetir bûn. Ji ber xelk nema hew tedabîrê wî qayît dikirin, hew iltîzam dikirin bi kemama Tecemuat wek berê çêdibûn. Yanî bi rastî gelek îhmal ji rexê xelkê jî hebû. Alîkarî nedikirin bi me re ebeden. Adedê we ro bi ro zêdetir dibû. Rojê halek û do sê heta mihan adedekî gelekî dexm ji wa halata. Ji bo tedabîrê wîqaî ji bo xelkê divê her kes kemamê li xwe kê. Di mal de derkevê divê kemamê li xwe kê. Divê her tim destê xwe bişon. Yanî nezafeta şexsî gelekî muhim e. Ji bo ne ew pê kevê û ne bênê mala xwe û ne zarokê xwe pê xê. Di destpêka korona de çêbû em wek Heyva Sor yanî gel me broşorat li nav her xelkê me bela kir ji bo çilo li xwe biparêzin û xeynî xwe jî biparêzin. Çilo îltîzamê bikin bi kemamê, çilo teqîmê bikin, çilo ku nexweş kevin, bi korona kevin, çilo derbas bikin bi silametî ji xwe re jî û ji êdora xwe re jî. Ji bo hezrê jî vê fetra dawî elesas wê hezir bikin bes ev tişt sekinandin ji ber vê rewşa ana em tê de. Bes çima tê de ma ku xelk xwe biparêzin û tedabîrê wîqayî bikin yanî. Xelkê em dixwazin her kes li xelkê me haj xwe hebê, haj dora xwe hebê, îstîhanê bi nexweşiyê nekin yanî korona ji ê bi emir mezin re ê ku nexweşî bi ware hebê gilkî zehmet e ji ware. Fego hej vî tiştî hebin em na ji bo nexweşî jî bela nebê. Em dixwazin her kes arîkar bê bi me re ji vî rexî ve.